Genc texeka herî karîger e di nava civakî de û di van salan de çendîn rêkxiraw hatine damezrandin ji bo piştevaniya gencan, lê beşeka zor ya gencan dibînin ku wek pêtivî giringî bi texa gencan nehatîne dan û hatîne feramoşkirin. Di niha de gelek ji gencan di bêkar in û vê çendê jî karîgeriyên nerênî li ser jiyana wan a rojane kiriye. Ji ber hindê daxwazî dihêt kirin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê palpişteka zêdetir ya gencan biket. Ev kan nisbet Kurdistanê bi Iraqê giştî hemiyê genc gelekê mexdûr e û yanî sekterê şûlî nînin meselen genc pêve bihête mijîlkirin û ku ji yanî nefsiyen û yanî şûl biketin mijîl bibîtin dohotekî bi xwe peydo ketin em ê dibînî bi hemî rengo ve gençê mexdûr e heta di meselê siyasî de jî yanî em ê dibînî niho ev siyasetmedorên me ev ê niho meselen siyasetê dikin em îhtîram û teqdîreke mezin bo digirîn em heskê niho delîvekê bidene gencî belku di esrê niho de genç çavê wî divekirîne û alemê hemiyê dibînîtin. Viya hikûmet gelek harîkariya genca ketin texek harîkariya genca bêhte kirin çunku genc paşeroja miletî ye nûke hindî em bînî hikûmetê bo gencî çi nekiriye ne me'meleke ne îstîsmarek genc dike ne damezrandineke vê îstîsmarê biketin me'amila bidanîtin da genc şêtin xwe birêve bibetin em hîvîdayîn ji hikûmetê bo gencî biket. Gencan heza wê çendê heye kar bikin ji bo pêşxistina komalgehê, lê wek ku ew dibînin ya pêtivî bû nehatiye kirin û çendeha asteng bû peyda dibin ta digehne armancên xwe. Genc, hindîka genc e, teqeka geleka giring a civakî ye. Vêtin ji layê hikûmetê ve giringiyeka hera baş hebîtin çunkî hindîka genc e ew e paşeroja welatî, ew e hêza welatî, ew e bişêtin guherînê di welatî de diyar biketin. Eger genc yê bêbehr bîtin ji hindek çalakiya û ji hindek palpiştiya bêguman ev gence neşêtin dahatûyî de geşe biketin herwesa dahênanê peyda biket. Lewa dibînîn nûke kemterxemiyek heye ji layê hikûmetê ve ku handana evan gencan naketin. Lewra dibînîn ku gelek genc nûke mişkîle bi serî hatîne, arîşên civakî bi serî hatîne herwesa gelekan berê xwe dan kiriye bo welatên derve da ku jiyaneke baştir bibînin. Bêguman eger qerz qerz hebin ku hikûmet navê qerzê demdirêj bide te van genca herwesa han dana we biket ku bişên guherînê bikin bêguman welatekî baştir dê ava bîtin genc jî pitir dê hest bi berpirsatiyê ketin ku bişêtin xwe li vî welatî bikete xwedan. Piştevaniya gencan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve dê zêdetir hewlhêne dan karên baştir encam bidin, lewra bi bêtivî dihê zanîn bîr li paşeroja gencan bihêt kirin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.